of soldiers who have been killed fighting for our country. Tirkiye û Amerîka ku piştî biryara vekeşîna leşkerên Amerîkî li Sûriyê ji bo başkirina peyvendiyan û çareserkirina babetên ku di navbera her du welatan de ev heyameke bûne sedema rageşiyan hevdîtinên dîplomatîk pêktînin. Di vî çarçoyê de pêşî Amerîkayê biryar da ku mûşekên parastina esmaniyên bi navê Patriot bide Tirkiyeyê. Li gel wî yekê şandeyeke Amerîkî derbarê gotûbêjkirina Fethullah Gulenê ku berpirsê hewla darbeya leşkeriya 15 Tîrmehê tê dîtin, li Tirkiyeyê bi rayederên hikûmetê re hevdîtin pêk anîn. Her wiha rayederên leşkeriyên her du welatan jî di mijara vekeşîna Amerîkayê de di nava danûstan dinandine. Ji ber wan geşedanên dawî ku di navbera Enqere û Washingtonê de pêk hatine, ji aliyên pisporên Tirkiye ve weke destpêka heyameke nû û nîşaneya hevkariyan tê binavkirin. Dolayısıyla bu bir başlangıç yani. Dolayısıyla bu evet. Heyameke nû di peyvendiyan da dest pê dikin. Piştî daxuyaniya Trump em dikarin bibêjin ku ev rageşiyên heyiyên navbera her du welatan ji holê rabûne. Niha ji bo operasyonek ser Daişê dê çawa bikarin hevkariya hev bikin ev tê axaftin. Tirkiye ji Amerîkayê daxwaza alîkariyên hewayî û istixbaratî dike ku bikaribe dijî Daişê şer bike. Li gel vê yekê Enqere ji Washingtonê dixwaze ku yê pegê nava Hesedê de derxîne. Niha peywendiyên her du welatan da astekî baştane. û ev daxwazên Tirkiyeyê jî dê ji aliyê Amerîkayê ve heta radeyekî bêne bicîhkirin. Beramberî wan gotinên çolak oğlo li gorî hem pisporan jî herçiqas li ber çawan di navbera her du welatan de nelmiyek durist bibe jî Amerîka di qada Sûriyê de û di mijarên sîstema parastina esemanî û radestekirina Fethullah Gülen de daxwazên Tirkiyeyê naîne cih. Yoksa sadece sözde ileriye yönelik vaatler şeklinde mi? Di navbera Tirkiye û Amerîkayê de li gorî raya giştî peywendî başin. Lê belê rastiyê de newsaye. Amerîka piştivaniya xwe ya bo YPG domîne. Beramberî gotinên Tirkiye mijara radestîkirina Fethullah Gülen jî rojeva Amerîkayê de nîne. Her wiha mijara Patriotan jî nehêsane. Amerîka bi şertê ku ji Rûsyayê kirîna moşekên S-400 vekêşe ew ê Patriotan bide Tirkiyeyê. Dawiya dawî belê peywendî ber başbûnê ve çin. Lê heta niha çi daxwazên Tirkiyeyê pêk nehatine û mijarên bi kêşe hêj nehatine çareserkirin. Di sala 2011 de bi destpêka şerê navxweyî yê Sûriyê, Tirkiye û Amerîkayê li dijî rejîma Esad piştewaniya hêzên muxalîf dikirin. Di sala 2014 de piştî ku Amerîkayê di çarçoveya têkoşîna dijî Daişê de alîkariyên leşkerî û çekên giran dana YPG, Tirkiye û Amerîkayê ji hev dûrketin û di navbera her du welatan de ji ber çend sedemên cuda rageşîn mezin rûdan. Di sala 2019 de jî her du welat ji bo başbûna peyvendiyan niha di nava hewildanan dene. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.